Erdnîgariya Çewlîgê bi daristanên xwe navdar e. Çiya û girên derdor bi darên ber û mazî, nava gundan jî bi darên dehan cure mêwe, gûz û tuyan tijî ne. Niha li gundê Ekragê werzê çêkirina doşawa tuyan hatiye ku doşawa Sîwanê xwedî nîşaneya patent û markaya coxrafî ye. Kışın boğazımız ağrınca bile bir kaşık pekmez içen insanlarız biz yani. Dema zivistanan qirka me diêşe, şûna dermanî em kevçikek doşava tuyan vedixwin. Cihê doşavê ji bo me taybet e. Mixabin îsal berhem kêm e. Berê zêdetir bûn. Ev ji bo me hem kar e hem jî kevneşopî ye. Bapîr û dapîrên me wiha jiyane. Em jî li ser şopa wan in. Hani bu geleneğimizi yürütmek için. Wek hemû karên navçeyê, jin û zilam bi hev re doşavê çêdikin. Zilam darên tuyan diweşînin, tuyan dixin qazanê, jin jî parzûnê dikin û radixin ber tavê. Biz tutları brandalarla silkeleriz. Ondan sonra sapından Çêkirina duşava tuyan bi weşandina darên tuyan dest pê dike. Piştre em darik û pelkan ji nav derdixin û di qazanan de dikelînin. Piştî kelandinê em dixin telîsan û diparzînin. Piştre em careke din baş dikelînin. Herî dawî dixine sîniyan û sê roj li ber tavê dihêlin. Duşava me pir xweş e û tama sirûştî ye. Sonra da işte şey yapıyoruz. Doşava tuyên Çewligê taybet ya Sîwanê markeke bi nav û deng e. Darên bi ava sar ya kaniyên mezin bûne dehan cure tuyên xweş û bi tam didin. Hejmareke zêde gundnişîn hem beşeke debara xwe pê dikin û hem jî taybet di sifreyên zivistanan de xwarineke sereke ye.